Dema we xweş be zarokên şêrîn, hezkiriyên bernameya Gulberoj careke din bi xelekeke nû ji bernameya me yî xweş û şêrîn. Îro jî me berê xwe daye bajarê Qamişlo, navenda Mihemed Şêxo. Li vê derê yekem festîvala şano ya hêvî ya zarokan dest pê dike. Şanogerên biçûk xwe hazir dikin ta ku ji me re şanoyên xweş pêşkêş bikin. Em ê jî derbasî nav zarokan bin û van şanogerê biçûk bi hev re nas bikin. Ka werin em bi hev re derbasî cem zarokan bin. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Mehdî. Mehdî. Mehdî emrê te çi qas e? 12. 12 salî. Mehdî ev çi cilên te li xwe kirine? Çi cilê te xweş dikin? Em em ê şano ne. Ê şano ne. Navê şanoya we çi ye? Ev kulîlkê girbayî. Hê kulîlkên girbayî navê koma we ye. Lê navê şanoya we çi ye? Belek? Belek. Belek û reşbelek ne? Reşbelek. Rola te şano çi ye? Psî mişk. Tu mişk e. Tu çi dike di şano de? Tu dikarî çîroka şanoya xwe bêjê ser çi diaxivê? Ser çi ye? Pisîk û mişk e. Pisîk û mişk. Ê çi çîroka wan çi ye? Mişk têne. Pisîk tên mişka bixwin. Dixwin. Erê. Hew. Îcar wilo îcar we şanok çêkiriye ne? Tamam ev çend sal e te tu di şano dilîzê? Ev sal. Ev sal e tu lîstikvan e ne? Tamam ev çend şanoyê te ku tu dilîzê em bêjin? Şanoyeke, didoye, sêye. Sêyî çar. Navê mamostê we çi ye? Heval Ronî. He, mamoste Ronî em bêjin derhinertiya şanoya we dike ne? Şanoya we xweş e. Hûn hazir in îro hûn derkevin. Îro hûn ê derkevin ser dikê û şano pêşkêş bikin ne? Eferim her bijî ji te re. Dîsa jî dubare em bêjin Festîvala Şanoya Şehîd Hêvî li we pîroz be. Li we li we û zarokê şano jî pîroz be. Dem baş. Dem baş. Navê we çi ye? Doran ew û Dilêr. Dilêr û navê te çi ye? Doran. Doran emrê we çi qas e? Êm 11. Û ê te Doran? 12. 12 salî? 11 salî. Û 11 salî. Îro em hatine ber şanoya we ne? We cilên nû lo xweşik li xwe kirine. Ev cilê we rola çi ne? Her du çi ne? Hûn şano di çi rolê dilîzin? Mişk. Hûn mişk in, tu jî mişk e ne? He tamam. Behsa çi dike em bêjin şanoya we? Meselen wek pisî mişk pisîk birçî ne û mişk dirê dibêjke qala dibêjke tim sifra gura. Erê. Û me pisîk dibê bi silavê me li wake û niza ev rewşa me ji war bêje û piştî dê lampa tafê û em dirin û tê Tamam. hevala me. Okey. Doran ez tiştekî ji te re bêjim. Ev çiqasî hûn perwerdê ser em bêjin pirovatê xwe yî şano dikin? Salê salkê sal û nîvkê. Ev sal û nîvekê hûn dixebitin ne? Hûn ji bo festîvalê dixebitin. Her bijî eferim. Di nava em bêjin şanoya de hûn strana dibêjin? Hûn çi stranê dibêjin? Mişkin mişkin em mişkin hemû bira û xwişkin Mişkin mişkin em mişkin hemû bira û xwişkin Dilîzin semayê dirêj welatê xwe hez dikin Dilîzin semayê dirêj welatê xwe hez dikin. Her bijî, eferim ji we re. Doran ez ê pirsekê ji te bikim, diyalogê te çi ne? Di şano de tu çi axaftinê dibêjî? Axaftinê? E, axaftinê te çi ne? Tu kê bi hev re diaxivin? Ez û Dilêr û çend hevalên min dî. E, hûn çi ji hev re dibêjin? Ez bê beranên belengazên bera werin, dijmin e. Erê. Û wexta em derkevin jî civînê em bi hevdu çê dikin ez bê ka gulê gulê nexuyayî. Tamam. Bê ku. Pisîk hevala me gulê xwariye. Erê. Hejmarê we çend lîstikvan hûn dilîzin? 13. Hê? 13. 13 lîstikvan hûn ê îro derkevin ser dikê. Her bijî hûn şaş nabin? Na. We baş prova kiriye? Eferim. Saet xweş. A te xweştir. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Arîn. Arîn, çike çike xweşik Arîn îro tu jî lîstikvan e. A. Kîjan komê de ye? Koma Şehîd Hêvî de ye. Temam Mihrîcana zaroka ya şano ya Hêvî li te pîroz be. Li te hemû zarokan jî pîroz be. Temam Arîn îro we çi ji me re hazir kiriye? Mişk û şêr. Mişk, şanoya mişk û şêr we amade kiriye ne? Temam tu dikarî behsa şanoya xwe dikî şanoya te ser çi diaxive? Ez ê rola xwe stira. De yala rola te çi ye? Lê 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 Misko. Wallah wallah. Qey xuyayê pîrka te nanek dabû feqîra. Lê welatê bi wir şîva vî qehefaz neha. Temam eferim ji te re Arîn. Lê çîroka şanoya we çi ye? Çîroka şanoya me? A. Ser çi diaxivê? Yanî ez şêr tirsim. Erê? Ez dixwazim herim li serê bilîzim bes ez tirsim. He, îcar tu şêr ditirsê ne? Erê? Şêr tu divê dilîzî? Ez çim ser pişta dilîzim îdê têm min digire. Tu çi gotinê dibêjî gava tu ser pişta dilîzê? Wî mişko pişta mîrê daristanê ji te re meydana. Her bijî ji te re eferim. We xwe hazir kiriye baş. Hûn wilo bi heyecan in, hûn kêfxweş in ku hûn ê derkefin. Arîn ev çiqas te tu lîstikvaniyê dikê tu di şano de ye? Ev du sal. Ev du sal yani gelkî piçûk bû dema te dest lîstikvaniyê kirine. Mamosteyê te kî ye? Mamoste, mamoste Nisrîn. Mamoste Nisrîn ne? Ev çiqasî hûn perwerdê dibînin ser vê şanoyê? Heyvek û nîv. Heyvek û nîv hûn xwe hazir dikin ne? Hûn çend kes in? Heşt. Heşt kes in. Arîn dema tu mezin bibê tu dixwazî bibê lîstikvanek çawa? Lîstikvanek xurt. Erê her bijî. Û yanî ez bim mamosteya şano jî. Dixwazî bibê mamosteya şano grûpa te yî şano hebe ne? Eferim ji te re her bijî Arîn. Ji te re jî her bijî. Saet xweş. Ya te xweştir. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Lavîn. Lavîn, Lavîn tu çike çikek xweşik û şêrîn e. Kî gulîkê te wilo xweşik çêkirine? Çiyan. Lavîn, roja em bêjin ji Mihrîcana Şano ya Hêvî li we pîroz bê. Tu zaroka pîroz nakê? Ez zaroka pîroz dikim. Her bijî, eferim. Lavîn, em bêjin tu di lîstikê de yê, tu şano dilîzê? A. Her bijî. Rola te çi ye? Navê şanoya we çi ye? Mişk û şêr. Mişk û şêr. Û tu çi ye? Pisîk im. Tu pisîk e. Tu çi dikê di şano de? Ez dengê pisîka derxim û stranekê dibêjim. Her bijî zanî dengê pisîka derxê. Ka ji min dengê pisîka der. Tu tam dengê pisîka derdixê. Ka strana te çi ye? Gulîstana me rengîn e, ji lawiran pir zengîn e. Dest bi dest e, ava dibe, hêvî dide, mezin dibe. Her bijî eferim. Cilê te çawa ne lavî? Te çi cila li xwe kê ji me re? Cilê min pisîk e. Cilê pisîk. Cilê te yê pisîka çilo ne? Rengê wê reş û spî. Rengê wê reş û spî. Lavîn, te çawa em bêjin te xweşik dengê pisîka derxist, te li pisîka meyze dikir? A. Ka ji min re bêj tu çawa fêr bû? Min gelekî hez pisîka dikir. Erê. Û hingî min hezê dikir vê carê ez elimîm. Vê carê te elimî û rabû mamostê te te rola pisîka da te ne? Tamam. Hûn çend kes hûn ê îro derketin ser dikê? Heşt. Hûn heşt heb in? Tamam. Êdî rola wan çi ye? Êdî mişk e, şêr e, kûçik e, du kûçik in û. Şêre û dikûçke, dimişkin. Û dimişkin. Û pisîke. Û navê çi bû? Hîmar el wehşî. He erê yani kere ne? Tamam. Anha zarok werin we temaşe bikin. Tu natirsê dema derkevê ser dikê. Belê. Her bijî lê gerek tu çawa tu xurt derbas bibê ne? Eferim her bijî. Mamostê we baş we perwerde kiriye û car gerek hûn jî îro hûn xweşik pêşkêş bikin ne? Tamam lavî sihet xweş. Ya te jî xweştir. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Navê min Têlî ye. Têlî, Têlî çi çavê te xweşik in. Tu wata navê xwe nas dikê çi ye? Mana navê te çi ye? Yanî Têlî. Yanî Têlî. Têlî tu çi şêrîn e. Emrê te çiqas e? Emrê min heşt e. Heşt salî. Têlî îro min te di nav zarokên ku şano temaşe dikirim te dît. Tu kê hatine ber şano? Ez û hevalê xwe û pîrikê xwe. Te hez kir jê? A. Gelkî kêfa te ji çir hat, te çi dît? Kêfa min ji fîlmê A Mişko û Şêr re hat. A Mişko û Şêr hat. Te çi jê fêm kir? Min tiştek xweş bû. Tiştekî xweş bû. Çilo dikirin? Tu zanî teqlîda wan bike? A. Çi dikirin? Wilo digot alî min ku hûn zavêç û şêr xistin hepsê de hene. Erê û piştî wê kê şêr rizgar kir? Mişk. Mişk û bi alîkariya lawiran ne? A. Dema ku em heme alîkariya hev bikin em dikarin her tim tiştên baş bikin ne? A. Têlî ez ê pirsekê ji te bikim. Te wekî dijî em bêjin te zarok dîtin, tu kêfxweş bû, kêfa te jêr hat? A xweş bû. Gel tu sibê jî werê festîvalê. Qey dîsa heye? Erê mane sibê dîsa heye. Ez ê dîsa werim. Erê dîsa wer festîvalê. Tu wî kê werin dîsa? Ez ê xwe bikim mişko. Tê xwe bikê mişko? Tu dixwazê bibê lîstikvan? A. Eferim her bijî ji te re. Dema ku em bêjin festîval qediya wer navê xwe qeyd bik û bib lîstikvan ne? Madem ki te ewqasî hez kir. A. Tamam. Wekî di tu çi dikê? Ez li malê tiştê mamam dixwazî şêr dikim. Her bijî eferim û çi jî? Û ez cana dirim dikanê ji mama xwe re. Erê. Tişta ji me dibêje ez dirim bravo wilo. Her bijî û îro jî tu hat ber şano û sibe jî wer ber şano ne? A. Tamam tu kê hatin xwişka te jî bi te re bû. Ez û pîrika xwe û hevalê min ê Mero Aciz dikim. Tu wa jî wa te ew jî anî. A. Her bijî ji te re eferim. Tu mezin bibê tu dixwazê bibê çi? Ez jî nizanim. Tu jî nizanî hîn tu nefikiriye. Ez dixwazim bibim resam her tiştî. Ha tu zanê xweşik resim çê bike. Eferim her bijî. Dengê te xweş e tu zanê strana bêjê. A. Te dengbêjiya têlî guhdar kiriye? No. Dema tu çû malê dengbêjiya têlî guhdar kine? Tê ji min stranek xweş bêjê? A dîk dîko dîkê min. De yala. Dîkî dîkî dîkê min sor e. Dîkî dîkî dîkê min sor e sor e. Mêrîşka min birde. Dengê dîkê şeveqê ez rakirim ji xewê. Dengê çûk û tîtiya min hêlîn dît ber sitriya. Her bijî her bijî saet xweş ka hemjêr çevkaxê. Her bijî eferim saet xweş têlî. Dê a te jî xweştir. A te jî xweştir be. Dem baş. Navê te çi ye? Şahî. Şahî, Şahî tu çike çike xweşik e. Şahî îro te ser dikê dît, dema te dest pê kir heya te bi dayî kir tu dikeniya. Te ewqas şahî û kêfxweşî xist dilê me de. Şahî emrê te çi qas e? 12 salî. 12 salî. Tu di kîjan komê de yê? Ez di koma a. Orkestra. Orkestra Rojava ne? We ji min ev qas stranê xweş. Tu di Orkestra Rojava de çi dikerî? Çi amûrê dixê? Ez amûra tembûrê dixim. Her bijî û tu strana jî dibêjê. E. We çi qasî xwe hazir kir? Çi stranê ku we gotin? Me teqrîben çar roja Erê. me xwe ser va stranê caz kir û ev stranê ku me gotin çi çi bû çi bû gelek bûn. Ev stranê we Hevala gotin? evîndar Erê. û Nema gelkî tê bîra me. Erê lê we sê stranên gelkî xweş gotin. Tu zanî yê kîjan hunermendî bûn? Ez dihisim a hevala evîndar û a Canê Canê jî. Canê Canê jî we got. Ê kê bûn? Ê hunermend? Ê Ciwan Haco. Her bijî eferim. Hûn çend amûr in? Hûn tembûr û çi ne? Tembûr, çêlo, piyano, gîtar, keman Erê. û koro Erê. û çi jî. Şahî kêfa te ji vê festîvalê re hat? Gelkî. Tu dixwazî her sal ev festîval çêbibe? Ez ê ez ê gelkî kêfxweş bim. Her bijî. Aniha ez dixwazim tu ji zarokê ku bernameya Gulberoj temaşe dikin, tu ji wan re strana ku te ser dikê got bêje, Lê ema şertekî me heye. Ew qas kêfxweş wekî ku te ser dikê digot. Tamam. Deyal. Hevala evîndar. Deyal. Hey hevala evîndar, evîndar, tu jî wek min birîndar, birîndar. Ey hevala evîndar, evîndar, Tu jî wek min birîndar, birîndar Hene gelek wekî me, wekî me Belkî zêdetir ji me, zêdetir ji me. Her bijî ji te re eferim. Şahî çima we hemiyan kenzeyê spî li xwe kiribûn û çepûnê reş? Ji ber ku ev aya çekê me yê orkestra ne û em yanî gelkî kêfa me Ji ber hûn hemû ber orkestra gerek hûn wek hev bin. Her bijî. Saet xweş Şahî. A te xweştir. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Ferat. Ferat. Ferat emrê te çiqas e? 15. 15 salî. Ferat îro min te di nav zaroka dît, tu jî rûniştî bû û hezirtiyê xwe dikirin we provatê xwe dikirin, ne? Ferat tu di kîjan komê de ye? Koma Girbawî. Koma Girbawî. Hîn dora we hatiye ku hûn derkefin yan na? Na em haziriyê xwe dikin ji bo sibe ji ber ku ana gelek xelk nemane ku em pir Tamam, ji ber ku îro dem çênebû car sibe hûn ê derkefin ne? Hûn li ji kîjan gundî hatine? Girbawî. Ji gundê Girbawî navê koma we çi ye? Koma Girbawî. Koma Girbawî. Ferat ji mir behsa şanoya xwe bike, şanoya we ser çi diaxive? Şanoya me ser pisîk û mişk in. Pisîk birçîn li bajarê xwe ne. Mişk tê alîkariya wa dike bes pisîk wa xayîn derdikeve û ca mişk Ber xwe didin û pisîka ji gundê xwe derdixin. Temam her bijî. Dora te em bêjin di şanoyê de çi ye? Pisîk. Pisîk. Ferat ev çiqas te tu di şandê de ye? Du sal. Du sal. Tu şanoger e yan tu em bêjin muzîkê de ye jî? Na tu şanoger im. Tu şanoger e û tu di şano de ye ne û provatê wê şano heftiyê çend cara hûn dikin? Du cara. Du car. Ferat îro vê carê cara yekem e ku em bêjin festîvala zaroka ya şano çêdibe. Hûn dixwazin ku her sal çêbibe? Em dixwazin ber ku şano yanî xweş û zarok pê kêfxweş dibin. Zarok pê kêfxweş dibe. Şanoyê ku te temaşe kirin niha behsa çi dikirin? Behsa gelek tişta dikirin yanî gava şêr diket hepsê du hevalî û alî kirin. Erê yanî bi alîkariyê karîbûn ku şêr rizgar bikin ne? Xeyalê te hene ku tu mezin bibê tu jî wilo bibê şanogerekî pir xurt û pir baş. Kêfa min gelekî şanar tê û dixwazim pêşerojê bibim şanogerekî mezin. Her bijî lê tu di bere xwendina xwe jî dikê? Eferim her bijî ji te re Ferat. Ferat sibe em ê saet çend we li ser dikê bibînin? Wala heta hefle belşi. Tamam hûn ê saet çend werin hûn ê prova bikin yan na? Îro em sibê hatin me prova kir û provê komê dijî me neriya. Çênebû îro ca sibe me dîsa belkî em sibe bên sibeha û me prova xwe tê xwe bikin. Her bijî Ferat saet xweş û ji niha ve serkeftin. Dem baş, navê te çi ye? Navê Mihemed e. Mihemed îro me dît ku hûn tevlî festîvalê bûbûn û koma herî dayî bû ku hûn derketin me jî we temaşe dikir. We ewqas xweş pêşkêş kir, ez dixwazim tu behsa şanoya xwe kê ji me re. Ewel şî di şano di navê min Silo ye. Xwediyê dikanê min Nesab im. Henekê xwe bi berra zaroka didim. Henekê xwe bi jinkê dikim ku penêrê xerabe ji min bifiroşe û hew. Tamam. Em bêjin navê şanoya we çi bû û we çiqasî ser kar kir, derhinerê we kî bû? Derhinerê me Alan Bêkes, mamosteyê me Mihemed Resûl û navê şanoya me Dadwerê Biçûk û. We çiqasî we li ser kar kir yanî hûn çiqasî man heya hûn xebitîn we prova kir? Şixulê mehek. Mehekê we li ser kar kiriye. Ev çiqas te tu di nava şano de yê, te çawa dest pê kir? Şixulê sal û nîvekê min dest pê kir ku ez çûm cem derhinêr mamoste Alan ew me elmand. Tamam û te çawa dest pê kir yanî em bêjin kî herî behtir piştgirtî da te îro li em bêjin festîvala zaroka çêdibe a yekem kêfa we hat hûn dixwazin berdewam bikê? A kêfa min hat û ê min çi kir min şeceand mamostê min bû. Mamostê te te şeceand û te wilo dest pê kir ne? Hûn ji kîjan bajarî hatibûn? Ê Hesekê. Koma we em bêjin çend kes bûn, çend lîstikvan tê de bûn? Şixulê heşt lîstikvan bûn û yek ê de dadwer. Tamam saet gelekî xweş û her serkeftî bin. Saeta we jî xweş be. Belê zarokên xweşik me demek gelekî xweş li bajarê Qamişlo li navenda Mihemed Şêxo di festîvala şano ya zarokan de derbas kir. Lê dîsa jî bernameyê wan berdewam e ji ber ku festîval du roj in. Aniha jî îro qediya û aniha jî em dikarin bêjin bi xatirê we.